سەرکا وڵاتەی خۆدا و کەتە دنیایێ خودێ ڕێبەریا دەرکەتیان بکە. ئەس دناو مڵاتەندا دەرباز بووم لە من نێرین من لەوان نەهێرد لێ مە هەفتۆ ناس نەکردن دەرکەتی لە هەر دەرێ بتەنێ گەوە ڕۆژ دچواوە و ji خەرجێکن نەواڵان دوو ئودمان ڕادەبوون من ji xwe re digot çi qas bextiyara ew mirovek ku êvaran vedigere mala xwe û di nav zar û zêçin li xwe derûdine derketî li her derê bi tenê ye. Bi ku de diçine wewerên ku bawan dide ber xwe ba min jî wek wan dide ber xwe û bê hemdê min bi kêfa xwe min diajo derketî li her derê bi tenê ye. Ev dar spehî ev kulîlk xweşik in lê ev ne dar û kulîlkên welatê min in. Tu tişî nabêjin min derketî li her derê bi tenê ye. Ev çem bi dilekî şikestî li deşê de herike lê xurîna wî ne wek ya çemê me ku min di zarokatiya xwe de dibihêst. Ev tu tiştî nayîne bîra min derketî li her derê bi tenê ye. Ev stran şêrîn in lê ahengên wan ên geş û zîz newekên stranên welatê min in derketî li her derê bi tenê ye. Ji min pirsîn çima her gav bigirînî gava min sebeb gota wan tu kes bi min re negirî ji ber ku derdê min fêm nekirin derketî li her derê bi tenê ye. Min kalên dîtin zaro li wan hêwirîne mîna zeytûnên kevnarek û kelem û derxik li wan hatine hev lê tu wan negote min korê min tu zarokî negote min bavo derketî li her derê bi tenê ye. Min di ser kelat û bircan re alin dîtin lê ne bi reng ne ji bi pêldana wan dilê min geş nebû ew ne kesk sorên me bûn derketî li her derê bi tenê ye. Heval bav û bira xweşî rihetî û serbilindî bi tenê li welêt hene derketî li her derê bi tenê ye. Derketî re ben ev girîn û zarên bes in pir wek te dûr hatine xistin her kesî wek te wendabûna bav bira û hevalên xwe dîtiye hêviya xwe vejîne û xwe ragire tu jî rojekî bigihî miraz û armanca xwe heke îro nebe jî sibe.